Dawîn pêşveçûnên bajarê Efrînê bizanibin, bizanibin çi ziyan gihiştine deverê bi giştî. Mamoste Mistefa Dembaş eger tê de me bixê wêna dawîn pêşveçûn de çi heye niha li Efrînê? Dem baş te û ji temajben hêja re mamosteyê hêja. Gelek spas. Îro belê rojek reş bû li ser Efrîniya û em sersaxiya hemî ên mirî dikin û û şefayê û saxliqê em ji ê birîndar re dixwazin. Belê mamoste îro saet çara xelkê Efrînê bi erdhejek gelek bi 6.6 dereca rêxtir hat çêkirin û hemî deverên Efrînê belkî tenha xuya kir li Sûriyê hat çêkirin heyanê Libnan heyanê Ceblê Tartûsê çûbî. Libnan jî hat çêkirin xasten li Terablus pir hat çêkirin ziyan jî madî bûn negiştin yani kes nemir û birîndar nebû. Em hîn li ser Efrînê, Efrînê mamosteyê hêja li Reco yek hat yanê ha yek mir navê li gundê Mîdana Ekbezê navê wê Saadet Sîno bû jina Mistefa Mistefa Genc Gorç bû Gorç e hat mirin jiyana xwe ji dest da li li Şiyê du du hatin şehîd ki du du zarî hatin mirin qic zariyên Reşîd Mihemed Cûco bûn, du zarî hatin navê wî Ciwan û yek Mistefa zarî bûn, şixlê şeş heft salî bûn mirin. Lê li Bilbilê ziyan madî bûn, li Şera ziyan madî bûn, li Mabeta ziyan madî bûn, mal pir hatin xirakirin û hatin hedimandin. Baş e mamoste Mistefa bêhtir weke ku hatiye ragihandin bêhtir ji derên ragihandinê û ji derên taybetî ku gihiştine destê me navçeya Cindirêsê ziyaneke mezin pê gihiştiye. Çi li Cindirêsê qewmaye heta weke niha? Mamoste sedema yanê ewel jî du sedem zêdetir hene Cindirêsê zêdetir ziyanê wên mekin bûn. Belê. Yek axa wê ger dibêjin deşta cûmê axa wê axa sor e. Yanê bingeha bîneyata gelek zor e li ser were çêkirin heyanî zêdetir mada nekinê û esasê zêde nemekin bê yanê axa wê axa sor e. Zanê. A din jî ew jî ji biirat ewa ji biirê nêzîk e. Yanê nêzîk e ji ciyê erd hatiye hejandin ji biirê nêzîk bû zêdetir ziyan gihiştin gihişt wan a. Baş e mamoste Mistefa niha li Cindirêsê çend avahî hatine xwarê? Ew bêhtir li kîja navçeyê gundên ku eger tê gund navçe. Mamoste 35 bînayet yani avahî hatine ruxandin ji binî de. Niha rapora we xuya kir 52 Ew avahî mamoste mamoste Mistefa bes dixwazim tu bi hûrgulî li ser rawestî. Ew avahî çend tabiq in? Yani her avahîkek bi giştî tabiqê we çend in bilind in ji erdê heta hatine xwarê yan xanî bi xwe jî ruxane xaniyê yek tabiq yek qat. Êzêtetir êzêtir li du şeqama li du şara hatine ewkirin. Şaraa 16 pêr dibêjin şara Sînaa a xerbî ye û a din jî şaraa ya Lanqozê nêzîkî şaraa ya Lanqozê nêzîkî gundê ya Lanqozê. Ev du hatine ewkirin. Tabiqê wan ji çara heya pêncan e. Belê. Ji sisî heya pêncan e tên avakirin ew hatine avakirin. Niha raporê got 52 mere ya mamoste ê nav giştine me bi dest 52 mere ne. Lê mixa lê li sed mixabin û sed esef hejmara miriyan ne kêmtirî 250 heya 300 e. Heta niha 400 bes birîndar e. Heya niha bin heta niha îro heyşev bi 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 deha û belkî bi sedan niha heta niha di bin enqada de di bin axê de di bin bin kevra de ye. Ji ber ku ew trekis tune bûn, bagîre tune bûn, tişt tune bû bi destan re dikirin. Yani heya niha xelkê Efrînê li derve li derva ne. Yani di duyê re çar sê cara çar cara erd hat hejandin. Baş e mamoste Mistefa. Ew li gundê Mîdana Ekbezê navê em bêjin ew jî ji bo Iraq. Mamoste Mistefa em bêjin ew aliyên ku bi hawara xelkê ve diçin kîne li ku derê ne yanî kîne ku bi erkê wa kesê ku di bin axê de mane di bin bînayeta de avahiyên bînayeta de mane ku ketine kî ew bi hawara xelkê Efrînê ve çûne? Mamoste ê ew çûyîne dîfa el medenî çûn. Dîfa el medenî çûn û xelkê sivîl çûne yani çi ji dest wan de tune ille aletin zeîf in. Zanê. Nikanîn karê xwe baş bikirana, nikanîn berikê xwe rind ravana. Yanî hawara xwe dikin Efrînê belkî min te perçe vîdeo dî ban dikin dibî wîn li ku ne werin alî me bikin em di bin erdê de ne xelk di bin erdê de ye. Yanî niha xeberê gihîşt min mamoste pir malbet hene niha di bin erdê de ne yek jê aîla Cîger Hisên heya niha di bin enqada de ye. Xelkê ku dirê mamoste û aîla? Xelkê kîjan gund ye? Ew xelkê Cindrêsê ye. Gund ê Cindrêsê, nasê Cindrêsê ye. Hema hişt ji malbetekê ji Hêkiçê ne, zariyên Mistefa Elî Feqîr ji Hêkiçê ne, ew hatin hatin yanî mirin. Yanî mamoste saetê saet deqe deq nava ji me re tên. Ji Meranê mirine, ji Baflûrê mirine, ji Hemamê mirine, ji Anqelê çar mirine. Ji Dêrberîtê mirine. Belê. Ji dêwan mirine. Başa mamostan bên li ser em bêjin bendava bendava meydan ke mamosta li gorî zanyariyan derz ketiye bendavê yanî bendav eger em bêjin eger hat û erdhejeke dî çêbe yan jî ew derz newê çareser kirin çi metirsiye ser deverê durist dike ew bendav rewşa bendavê niha çi ye? Belê ewa Seda meydan kê. Ewa tê peqandin Xwedê nekê gewerê yanî rûxandin bi deh gunda were xirakirin mamoste. Li ber ku ava wê gelek e. Dixwazim bes amarên ku mamoste Mistefa dubare bikim heta ku mamoste Mistefa rewşa wî ya tenduristî weke xuya ye têk çûye. Îro berbanga sibehê erdhej Başûrê Tirkiye, Bakur û Rojavayê Sûriyê girtiye, navçeyên navçeyên Rojavayê Kurdistanê jî bi xwe girtine. Erdhej bi hêza 7.9 bû li hindek navçe, 7.8 li hindek navçe. Di bin hefta de bi hêzbûna erdhejê ne kêmtir bûye, her ser hefta re bûye. Bilindtirîn asta em bijin erdhejên ku çê dibin. Li ser pêwera rêxter li ya taybet bi Em bêjin hejmar kirine erdheja. Li Efrînê li gorî ku mamoste daxuyakirin ziyana herî mezin gihiştiye navçeya Cindirêsê ji ber em bêjin ciyolojiya bajar axa wê erda wê weke ku mamoste daxuyakirin. Heta weke niha bi dehan malbat hîna dibin avahiyan demane û avahiyên ku rûxane bêhtir ji 50 avahî li navçeya Cindirêsê hatiye rûxandin. Res bêjin bendava meydankê metirsiyeke mezin ser xelkê dirust dike. Zarok, jin, pîrekal di bin avahiya de mane heta weke niha nehatine derxistin. Bi tenê berevaniya sivîl Dîfaa Medenî bi hawara xelkê Cindirêsê ve çûye û heta weke niha jî rewşa wan ne ew rewşa em bêjin Baş e, ti çareseriyeke yekcarî ji we re nehatiye dîtin. Heta weke niha bi dehan kes windayî ne. Çarenivîsa wan nexuyaye ji ber ku hîna di bin rûxana avahiya de mane. Her wiha li navçeyên bin destê rejêma Sûriyê de li gorî dawîn amarên rejêma Esed ku belav kirine Wezareta we ya Tenduristî 400 kesî canê xwe ji dest daye. Bêtir ji 1000 kesî ango wekû jimar 1008 kesan birîndar bûne bi sedema Erdhejê bi dehan avahiyê rûxane ew jî li navçeyên bi destê rejêma Esed de her du navçeyên ku bêhtir ziyan gihiştiye wan navçeyên em bêjin Ceblê Lasqiyê ne. Lê Tirkiye jî ziyaneke mezin gihiştiye bajarên ku erdhej ew girtine. Ew bajar jî hemû bêhtir ew e başûrê Tirkiye dikin. Heta weke niha 1400 kes li gorî dawîn amar ajansên ragihandinê Tirkiye ku belav kirine 1400 kesî Canê xwe ji dest daye. Bêhtir ji 1824 ango 1824 avahî jî di encama erdhejê de hatine rûxandin. Rûxane ji bilî ku xaniyan ev tenê bes jimare avahiyên bilind e ku qatin qatê wan bilind in. Bi hezaran kes jî birîndar bûne. Gelek welatan amadekariya xwe daye xuyakirin ji bo hewarçûna xelkê Sûriyê bi giştî û xelkê Tirkiye jî yê ku bûne qurbaniya erdheja ku îro çêbûyî. Yek ji wan jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê abendaya xwe daye xuyakirin. Tîmê wê hemû jî di amadebaşiyê de ne. Peywendî jî hatiye kirin bi aliyên peywendîdar re ta ku bi hawara xelkê ku li wa qewimiye biçin. Nizanim eger mamoste Mistefa dubare vegera hebê careke dî. Çima cemê dawîn rewş bizanibim li Helebê çi heye taxa Şêx Meqsûd. Mamoste Mustafa? Belê, belê mamoste. Li ser Efrînê tu te zanyariyên dî hêmane mamoste. Ez dixwazim mala te jî li gor dawîn zanyarî mala te û mala şehîd. Ehmed Şêxo birayê Ehmed Şêxo ew jî yekcarî hatine rûxandin. Ew yanî xanî kevn bûn yan jî bihêzbûna erdhejê eger tu behsa rûxandina xanî xwe jî bikî. Belê mamoste ew şiyê jî gundê nahiya navçeya şiyê jî ew jî nêzîkî ew ye. Li ser sînora Tirkiyê yanî ji wir ve nêzîk in. Li şiyê pir mal hatin xirakirin. Nêzîkî teqrîben 35 mal hatin rûxandin yanî. Lê hin mal ji binî de hatin rûxandin wek mîna mala me ji mala min û mala Şehîd Ehmed Şêxo ji binî de hat rûxandin. Lê a baş ziyanî madî bûn kes tişt nebû. Li şiyê yanî wek min niha gotî bes du du hatin şey qurban kirin du zarî. Lê a muhim ew bingava li Seydê Meydankê ev a pir muhim e. Gun û çareserîk yanî yan avê berde mila ew herê ji ber ku tiştek bibe se yanî Tirk hajê tine bin karîseyê çêbibe li Efrînê pir gundê bi avê diherin. Baş Yani xeter e. Mamosta Mistefa Megerem rewşa bajarê Helbê taybetî taxên li gorî zanyarî hatine belavkirin ku li taxa Şêx Meqsûd yanî jimareyeke mezin ya avahiyê hatiye xwarê. Çi zanyarî cem te hene derbarê rewşa Şêx Meqsûd? Belê mamoste Şêx Meqsûd ji berê de yanî hin ji sewarîxa û ji şer û cekê çekê berê Belkî tedî berî vê ji xwe berê yanî hat bîna kat rûxandin, su kes hat qurbankirin. Yanî ji berê de rewşa avahiyê li Helebê ne baş e. Ji ber wê de li Şemasûz jî hat çêkirin lê ziyanê wana du yanî ne zêde bûn ên mirovî yanî ê canî yanî ê erwaha. Belê. Ne zêde bûn bi tenê ê madî bûn. Hatin çêkirin û yanî min jî zêdetir ji ber ku Efrînê ê hatine qurbankirin li Cindirêsê hemî mirov bû mirovê me bûn hemî jî nas bûn zêdetir agahê me me da ser Cindirêsê. Mamosta mamosta Mistefa zê veger me Efrînê niha Efrîn xelkê wê erdhej çêbû qurbanî ketin birîndar hene xelk niha rewşa wa çi ye? Ew ê ji nava hîn vegerhana xanê xwe de yan ji tirsa di kolana ne, rewşa we ya jiyanê niha çi ye? Wala mamoste heya niha me ji Qermîliq da gundê tewr da ta yanî dawiya ji Efrînê û heya Efrînê me berdan kir kes neket malê xwe. Na ditirsin ditirsin. Yani agir vê dixin û derva rûniştine. Ê de otomobîlê xwe da otomobîla dana.